Navê xwedê mazin û dilovan, rêz û silav bû temaşevanê xoştivî. Evrokê emohîn û xelekekanî ew jê xwedê heske derbarê hindê kamçawa dermanekî ji wan me jê girtî, îku tê tevkarînan bo tengê nefesê ankora bûye, hindek rênimayê teyn nav vî dermanîna karînana wî ya dirist ku we giring e, lê bimînin gelmeda piştî navbereka Kurd em dê bûwe rûnkên xwedê çawa yek ji wan dermana bikarînin. Sebare dermanê raboyê me gelek dermanê cûra û cûriyê hein, lê ev yek ji wan ye ku em bijinê dîskûz, ev wekî pawderekî an ku tozekî yek nav da hey, giringiya wê kadê çawa bikarînî evrokê xwedê heske dibûye bêjim. Gelekê hein, hindekê hein bez bo hindê ku da wekî gotî ew boriya singî ya hawayî piçekê vepîtin, bêna te xweştir bê tu biçît û hindekî dişî yê hein yê hindê ne ku wekî me berî bike xelekekî da gotî bijinê kurtî kostêr wî tên nebikarînan bû xwe parastinê jî û her wisa heman dem da wekî çareseriye. Hek em bên sehkeyne evî wekî qursekê girov re tu çi ewlîka dê vekey. Piştî tu vedikey ev cihê hindek wextî mirov têxte devê xwe heke diyar bîtin. Ev jî wekî çimkekî yê pê ve vê her carekê tu bikar bînî di carekê kêşiya xwarê. Nefsî wextî ji de em sehkeyne evêrê diyar diket ka me çend cure hene. Bû nimûne evî şêstet heyn. Çît bît hindek hebin pitir bîtin, hindek hebin jî kêmtir bîtin. Lê ege em sehkeynê rêka dirist ya bikarînanê, ewlîka dê vî kêşiya xwarê carekê, ev nûke te cureyekî dirist kir ku tu pil kêşî. Ya dîv da giring ew tu bi derexekî çinkî tozat nav da heke hewaya hilma te çût nav da, belkî rutubet bikirî piştî hingî nederkevîtin. Îd hindek vekulîn da ya diyar kirî dibêjin rêja evan ev bikar tînin evê te rabû lê heyn, heta 5 sadê jî şaşî bikar tînin. Wextê mirovî şaşî bikar îna, mirov çi mifayî jî wernagirîdin. Ji ber hindî geleka giring e û mihez kire evî yek ji wan nimûna bûye diyar kem kadê çawa bikarînin. Nûke vîgaya hazir e em kar bînin. Dê çike ewlîka dê bêna xwe derexî, piştî îngê çêdibît ez naavin bez dahîn bînin, ewil dê bêna xwe derexî û ne beramberî bibît. Piştî îngê deyîniye dev devê xwe. Ev me çi kir? Wextê ewlîka me bêna xwe derêxist ne beramberî bîbîtin, piştî hingê dê evê yinî devê xwe vekey û dê hil kêşî, piştî tu hil kêşî jî dê pîçekê çend taniyeka xwe girî û dê careke dê bêna xwe hêyî dîka în bê ev ve. Bû hindek ku da ev diriz bêtin, çinkî eger hatû te beramberî wî hindek em bijin şaşatiyê ku xelkek biketin, eger hatû beramberî wisa bû û mirovî bêna xwe îna derêxist, hewa diştet nav da û ew jî toz e dê rutubetek çê bîtin û ev rêja dirist naderkevîtin ku bêtet devê mirovî da. Piştî îngê jî wextê tu hil kêşî hindeke hê wisa xwe hil kêşîtin bica bêna xwe teng diket. Ev hil kêşana wî dê baş hil kêşî û dê çend çirkeka hêlî ku da tu bizanî ev metlen çût leşî da û piştî hingê dê berde. Hindek ji wan mirov bizanîd hema ku tameka tê da hey, taybet evê dî eveştî hewayî ewana da tu her pêna hesî. Bica eger hatû careka dî em kar bîn dê vî zivirînî eve û careka dî vî tu kêşî eve heta ku cura duyê diriz bîtin û ji mara wê jî dê te gorî nûke vîgaye metlen bûye pêncî wîne. Dîv da evî serkî jî heke tevî tu paqişkê piştî fetrekê tu tişeyî metelen kirînseka pîçkeke tamter bîtin, ne evê te mehetar pîçek yanî avek bîtin pê ve hema dî derûlê vê tu yê paqişkê bûye yekê ku da metlen çi tişt nemîn te pê ve û heke tu xilas bû jî evî dê ahosa girî û careka dî dil cihê taybet rakî. Ev ji wana ku em îd hil girîn îd pila germatiya jûrê da ku em dibêjin heta ku 25 ye. Naçî tu bikeyet selacê de bû nimûne ji ber hindê ku îhtîmala heyî rutubet çê bîtin. Hîvîd ke em bîte cihê mifayî û hîn baştir teknîkê bizanin, bimînim xêr û xweşî heta careka dê em ê ku dê dibînin ve xwedê digelve bîtin.